Silav hûn kemî cara ku dî bi xêr hatin bo YouTube channelê min ev rike ez dibim ku vîdeoyekê în me xwere ku ez dizanim me çend heyve ne bes hîn bes ez jî li hêviyê ku xilas bîtin ew jî dê bîte belkî êkiş du masterîn proja ku heta nûke min di heyata xwe hemiyê de kirî ya karî ew tiştê ku dest bike bûn ku behis kim dê piçekî li vêrê bîtin studyo û dê piçekî bûn ku klîpêt wekî dibêjin yê rojane ke me tê de yê vî vlogî ku me li ser her du proja kar dikir yek ji wan ku li Dihokê bû salona xwe min master lê kir ya kiriye beauty center cihê wê yê guhorî û her wesa min qismekê dî yê salonê li Zaxoya vekirî. Di vî vlogê de ez dibim ku bi dirêjî behs bikim ka ev prosese hemî ça bû ça nebû û her wesa ka xweşî û nexweşî tê çi bûn, zehmeta wê çi bû, keyfa wê çi bû û hîn gelek tişta bînin di vlogî bi xwe jî de. Cesî bikim wextekê gelekî xweş gel vî vlogî borî. Rastiya fîlîngê hemî bo min geleka xerîb e. Çimku berî belkî salekê, sal û nîva çend tê bû. Ew sal vêra rastî wê bû min çinîka me ev dî kûre çêkiribû. Û nûke ez li vêrê em ê cihê xwe xirê lê kideyn, em dê guherîn heke xwe te hez ket em dê cihê xwe keyne senter û master lê kem. Vêca bo min gelek tiştekî emotional e nûke. Yanî it's crazy ku mirov Ku eger tiştekî bikete serê xwe de û bes mirovî îrade hebît mirov şê bigihîte her tiştekî mirovî bêtin. Û sehkenenî maşallah sê sala de min sê pêngavê gelek mezin havêtin û nûke ez ê vî cihî jî bedil kem çime cihekê master kem ez sê tabiq şîna tabiqekî û ev hemî namînît ji dil. Gelek bîrhatinê xweş me li vêre hebûn, gelek wextê zehmet me hebûn, zehmet û yê xweş bes hemî bi te xîbre ekîd. Tabiqê yekê vekîn bînin xurfeka VIP ev e jî xurfeka diya VIP sekinê viyê wê çendê xweş e her du xurfa camê di mezin ê dibêve û ev e dê bûte dîwar ev ê bûte cihê rûniştinê ev e dê bûte cihê can ew sor dê kefte vêrê sê qudîkê pirçê û hove dê çar qudîkê mikyacî kevnê û dê bûte cam vêrê jî dê bûte reception ev e jî mes'ed. Ev jî çî te xwarin û ev jî te serî. Her ji destpêkê û heta nûke hemî gava ez dibêjim û ez gere heşindê dikim ku ez hêdî hêdî şûle xwe berfirehtir lê bikim. Ji ber hindê jî ku min ewilî hilbijartî ku ez serbixwe cihekî vekem li bajarê Dihokê, min diviya ez wekî dibêjin hind vekem ku ez bişêm kontrol kem. Ne hind tiştekî gelekî mezin bîtin Ku we biketin ku kêmasî di şûlî de hebin an kêmasî mesela di karmendî de hebîtin ew servîsê me heye. Ji ber hindî jî me hilbijart ku ez ewilî biçîk dest pê bikim li Dihokê û hêdî hêdî wekî hîn bînin nûke me proje gelek masterê lê kirî jê bînin sê cara hin masterê lê kirî û hewsa li bajarekê dî jî ya dest pê kirî. Min ev xewne gelek ji mêje hebû ku ez hez kim min senterê xwe bi xwe hebîtin û ji ber hindê jî min wext da hindê ku ez Geh me nuqtekê ku ez bizanim sedased ez nûke hazir im û şinîkayê pêngavê pavim. Ne ku pêngavekê pavim û ez bizanim êkî sedê jî dê kêmasî tu şûlî de hebît ê ku ez ê dikim. Ji ber hindê jî bo min ev proje gelek yê muhîm bû û gelek rastî wextê min ê pê ve çûyî bi şev û roj hindek cara meşgûl dikir. Hinde cara saet heftî spêde mesela li derkevîn belkî heta êk an dûy şeve şinîkan zivrîneve û piçekî ez bi xwe jî şwîna îme ku hemî gav ez hez kim enî nav tefasîlê tiştî da bim û ekîd ege karê mirovî bi xwe jî bîtin ekstra mirove lê têtin. Ji ji ber hindê jî ez bi xwe tu şê bêjî rojane wekî amila evet ku kar dikirin wêrê ez jî rojane li wêrê bûm û di nav hemî dîteylet şûlî da bûm çi nisbet dîkorê bîtin yan jî kirîna tiştî bîtin. Wekî ku hingu dîtî jî di snapê min de tu wê heya min de çûme du sê sefereka hemî ew tiştê ku min înaye senterê xwe min hez dikir disayneka ciyawaz bîtin ya xas bîtin û her wisa ew tişte bîtin evê ku ez gele hejê dikim û ez dizanim hîndê gele hejê kin. Ji ber hindê jî min pitiriya tiştê xwe înşên bêjin da çêkirin li derve çimku ez hez dikim her qilaçeka hîn bihêne Hîn bêjin ah vêre çenda xweş e, hîn çine rexekî dibêjin û vêre hêşta xweştir e. Hosa yanî min hemî senter wisa yê çêkirî ku her tabiqê tu biçiyê tu dibêjî û ev tabiqe gelekî xweş e tu biçiye ser dibêjî bes ev nave xweştir e biçiye yê ser dibêjî ne ev ji hemî ya xweştir e. Yanî ku ew hilbijartina teqrîben bûn ku zehmet lê bêt ku hîn bizanin ku kî ji xweştirî hemî ya ye. Ew êk ya duwê min gelek girîngî da hindê ku ez cihê xwe mastir lê dikim servîsê min pitir lê bihêm. Ji ber hindê jî min servîs gele pitirê lêkirî nûke. Bo nimûne nisbet pirçê meselen min permenê pirçê nayê ez zanim gelek afret li viyê bûn ku em wê servîsê bînîn. Nisbet klînîkê min gelek girîngî da hindê we çûme kursê tinî da ku ez bişim tiştê nî nisbet pîstî zêde kem ez bi xweş wa kesa me ez gelek girîngiyê deme pîstî û ji ber hindê jî ez hez dikem eyê ku dihête nik me jî em bişin xizmeteka baş bûyî û pîstê wî bikeyn. Ji ber hindê jî min gelek gelek girîngî da wekî dibêjin tabiqê klînîkê tu ji paxşkirina ser û çava bigire heta ku her karekê girêdayî pîstî min ya mihewle kirî ku ez hêşta pêngavê mastir pavim yê bilindtir pavim produktê baştir bînim yê paqijtir bînim traininga ji kesê mesela şaraza ve welgirim ez û stafê min û her reza di her barekî de min a mihewle kirî Ka berî min geşûlê me yê çawa bû, du sê pêngaveka em bilindtir lê bihên û baştir, pitir professional digel produktê paqij û servîseka baş wilkên. Ev rû 22 heyva êk e. Ez careka dî hatîme projeyê dostekê me ka çawa çîtin wekî hûn bînin roj bi rojê ekî dîwar zêde dibin baştir lê têt û pitir diyar diket ka dê ev e kî ve çît an dê kî rê safî bît. Sa her ez têm ez benekê ser dikem ofîsa xwe ofîsa min taban gelek ya bi dilê min e yanî hişta xalî ye. Bes ofîseka geleka can ya mezin ya bênfireh gel viewekê gele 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 gelekê can ke xwedê hez ketin em dê sunrise û sunseta jî li vêrê bînîn û ev dê gele can çêbîtin xweşingê dê jî bêjime hingo rastî rastî xweş e ha mirov şûl ket sa ev jî Rexê klînîkê ev e tabiqê serî ye taban. Ev yek ji xurfet klînîka me. Ev e jî xurfeka dî û ev e jî êka dî. Tu çend carek ez tême vêre? Gelo cara pisyar têdakirin bijne min herê tu çawa geştiye vî tiştî pisyar xwe tu şey gera rêka cevab dey bes ew tiştê ku min divêt eger bi kurtî meselen vê bersivê bidem ez dibêjim eger bes te hez ser tiştekî hebîtin her çi tiştê bît vê dinyayê de digel wextî bes te îrade hebîtin tu dê şeyî gehiyê. Bes ser hindê dimînîtin ku ew caret ku wekî dibêjin when you meet the wall an jî ku tu digeyet wekî dibêjin cihekî ku tu dizanî ev ê kîr e an jî tu îhsas dikey û ez hilingiftim ne mişkîl e ya muhîm ew e ku tu ji wê bûrî û tu dîrtirî wî tiştî sehkê meselen şîno ku tu sehkê ew kîratiya li ber pê te eger tu sehkê meselen kal pişt wê çi heye hingî tu dê şê berdewamî wê de ew karê tu tê de. Û hindî nexweşî jî bêne dayika te de tu di heriya berdewam bî çunku tu dizanî te meselen şiyanê te heyî tu dizanî tu dê şey xizmeteka baş key tu dizanî tu dê şey guherînekê di wî bajêrî de key ew ê tu lê. Bêcaya min ev tişte ne rastî ku ez gelek hez karê xwe dikim û ji ber hindê jî ez hez dikim berdewam guherîna tê de bikim ez hez dikim berdewam xizmeteka baştir bikim bo hemî afreta û taybet afreta kurd û ev e egerê serekî ye ku ez Berdewam kitîbxaneyê xwe diçim. Careke dî silav hewke eger ez ya xelet nebim 16 sê ye 2022 Ez careke dî hatime ser bînayetî ev xwe eger tişt dî planî çi ban biya ban hewke em di vî bînayetî da ban û me haziriyê Newrozê di vî cihî de kiriban. Bes welê nehat hinde tişt texîr bû nekî nizanim di şûlî de hemî gava wisa te hindî de tê gele texîr bû hemî tê jî plana min bîna çîtin her çawa bîtin elhemdullah heta nûke gele başa çît û bo min hemî gava tiştê muhîm ew e ez hez nakim tiştî bi lez bikim min dibêtin bila ne mişkîle wext bibe biçîtin bes ya muhîm ew e şûlekî paqiş û yê bi qusîrî derkevîtin Ji ber hindê jî min heyvekê tecîl kir ku em bihêne evî cihê nîda. Ku ez bêjim kêm e ka çend min wekî dibêjin îhsaseka wisa ya xweş a heye bi vî şûnê ku înşallah tu bi silametî li wextekê nêzî vebikin û hîngê vî vlogî bînin. Ez bi xwe dî bi te bi çend dî bi te neh sal deh sal teqrîben yanî ez ez bêjim 18 19 bûm ku ez çûme di vî mecalî de. Yanî eve gele sal e ez şûr dikim û şûr dikim û şûr dikim. Min ev hedefe ew nûke li ber bû. So çend careke min şûr dikir çend eyniyeke ez rabûam meselen wîkendekê hemiya têj ger aîle xwariban ez çûbam meşûlî çend meselen hemî bi xwe derkevim bi xweşî ez biya bi mal xwe min şûr kiribam hemî ji ber ku min aha ev hedefe hebû viya bigih me vî tiştî û elhemdullah bûm wekî ez geşt wê û li wextekê nêzîk ev cihê îşallah dê vebîtin û min dê bînin. Ka me çend zehmeta vê rabirî. Îca ku mirovî xewneka hinda mezin hebîtin, ekîd tu hes nakey, mesela hûn eva çend sal e tu şûrkê xwe zehmet dey, ser we heyvek duwa xeletîne da ku şûrê te paqij û can derkevîtin. Ji ber hindê ji rastî ku ez hatime bêrê min dît ku hindek kêmasiyê biçîk hebû nizbe dîkorî, min jî gotin no no no, no no em dê tecîl keyn, min gotin şûrekê can wê paqij derkevîtin û şinîka em çîne tê ra. Ji ber hindê ji me vekirina rastî piçekê texîr kir, bes. Bes yani dizanî çi ku ez têm û çim û ez hinde detaila dibînim ku belkî ev e du sê sal e ez ê inspirationê bi xwe kom dikim û dikeme di foldera de û radikim û rojane ser dikeme da ku min motivationa şûlî hebît min zewq hebît ez xwe dixim zehmet de di ku ez têm egerê wî tiştî dibînim ji dil îhsaseke çi şikla nayê te wesifkirinê. Min ê dî wekî ku hûn zanin Tenê yek tabax bû. Sopiçeke lîmîtkirî bû ku em çûn çend jûrek cuda cuda çêkin, çend qismê cuda cuda çêkin. Min li Twêrê de qetan teqrîben sê sal e û min piştî hingê ev hedefe hebû ku ez şim çime cihekê master de û şîna mesela yek tabax bikeme sê. Ji ber hindê jî nûke plana me bo vî projeyê çi ye? Ew tabiqê nûke eslê dibîte ev tenê tabiqê pirç û mikyacî û taybet yê bîka. Ev jûra nûke ez tê ve bo nimûne. Eve êk ji jûrêt me yêt VIP ye wekî hîn bînin dîtêlê piçekê tariyê tê de. Eve jûreka diya VIP ku pitir serspî ve ye. Eve cihê waiting e bo hemî bîk û ew kesê ku di karê xwe genik me û eve jî paşingezî nîşan hingu de. Eve dibîte cihê tesrîhê bîka û ve dibîte cihê pirç efo cihê danana mikyacî. Ev tabiqe taybetî hatiye çêkirin bo pirç û mikyacî û bo bîka wekî me gotî. Eve dibîte êk ji cantirîn wekî dibêjin parçêt vî projeyê hemî ye ez ê paşikê nîşan gudem ka bo çî. Aha vê menteqê min gele gele wextê pê ve birî. Min diviya min tiştekê wow û yê ferq hebîtin ji hemî cihê dî. Û ez nûke heke biçime ser de tabiqê dî nîşan go bidem. Tabiqê duwê dibîte tabiqê nînûk, rengkirina nînûka, pedikîr, manikîr û her wesa dibîte cihê rengkirina pirçê û her wesa dibîte cihê stafî û tiştekê gelekê xerîb ku ez bar nakim kesê berî nûke kiribîtin ez di xurfekê jî çêkem cida bes bo zaroka bo ew dekit ku Viya bî zarokê xwe digel xwe bînin yan jî kes nîne çava xwe bide te. Ez şên êdî bîne vêrê digel xwe heta ku treatmentê xwe li def me bikin. Save jî matbex. Li vêrê dê me qenepeka can ya bên vedanê hebît an jî waiting area. Her wesa li vî rexî dibîte cihê rengkirina pirçê û qusandinê mêzeka dirêj dikevîte vêrê û her wesa eve jî mexselêt me ne. So mexsel û cihê rengkirina pirçê û eve jî dibîte cihê pedikîrî wekî hîn bînin û li vêrê jî dibîte manikîr û her wesa Wekî salonê derve jî min diya tiştekî professional û yê pirêk û pêk bît û ji ber hindê jî min xurfa sibxê cuda ya çêkirî. Eve jî tabiqê serî serî ye wekî ku hîn bînin. Eve dê bîte klînîk û her wesa dê bîte ofîsa min jî ev jî tabiqê. So eve êkiş jûrê di klînîkê. Û ev e du jûrê dî ne. Tiştekî gelekî can û ya xerîb dê kefte bîr. Ez gelek li vî xilas bî dang diristî bibînin. Ev e jî li vêrê dê mijîlankê di we hêne danan. Hefa fev tişt li vêrê têne kirin. Û axir tişt ev e dî bi teyekî cantirîn ya ji min ve. Ez her dem cantirîn cantirîn bes rastî vêrê jî. Dê gele tiştekî xerîb keftê çimku li vêrê min divê tezkeme green area qenepeke xweş bidan me qehwê û çayê û va tişta bidan me boyet ku li vî tabiqê xwe li viya mewidî digirin. Ev e jî ofîsa min e. Wekî hîn bînin ku ez ji vêrê nîşan hûn ku bidem. Aha wisa. Tiştê me jî taban tu şê bêjî. 80 sedê digeheştîn. Ew 20 sedê ya dî ew ne ku em belkî biya bitin vêrê bikirîn û temam kên. Be tiştê serekî rastî min ji derveyê nayê taybet û meselen tabiqê pîka wekî me gotî. Ev xwe hemî tişt pirtir ya tiştî çunku me hilbijartin vêrê gelek nîne û rastî min biya tiştekî gelekî can û xerîb bû hingo bînim. Ji ber jî pirtir ya tiştê xwe min lêborîn vê li derveyê nayê. Eger me li vêrê tiştê can heba an jî productiona me bi xwe ba ekîd ez ew vêrê hilbijêrim. Bes her çaw bîtin tiştê me jî yê hatî nûke haliyen em ê bi tedîlatê dîmahîkê be ku xilas bin yê di Mes'edê jî de şûl dikin Mes'ed jî dê hebîtin û heke xwe de hez ketin paşingê hêdî hêdî piştî Newrozê em di dest bi neqlê kên û diheyne di vî cihê nî de. Ku hemiya baş bikin dîsa ez nûke ya hatîme kompanya Çinar ku dikevîte miqabil salona min a kevn, salona min a nî û butîka min a cilka. Li virê ez baştir dişim nîşangû dem û piçekê bi hûn gosa rûn kim ka mesela cihê me çi ye. Her çawît ev rike çar heyva çar e. Xilas me çar pênc rojekê dimayîn û viya bi tiştê me hazir bî çunku viya bitin berî Remezanê yanî berî Remezan xilas bitin 15 18 rojeka berî em li careka dî dîsa şûlê xwe vekeyn û dest pêkeyn. Muhim ez nimke nîşan hûn gotem ka cihê min ê kevin çend nêzîkî cihê min ê niye û ka çendê nêzîkî bayê cîlan bi xwe ye. So ev e wekî ku hîn bînin cihê me yê kevn e. Ev e taban cada mîtran e wekî hîn bînin. Nûke ez li kompanya Çinar haliyen û a ev e cihê me yê niye wekî ku hîn bînin şinîkoyê navî dihelawîsin ya dest pê kirî digel cî. Rojan gu hemiya baş bîtin. Nûke pêncî heyfa çar e wekî bînin. Şinîka me evrûke kareba xwe da şûlî û şinîka em ê dibînîn ka lê di navbara de çawa ye çawa nîne. Wow! Rastî rastî caniya hemiyê şinîka diyar diket. Bes nefsî wextî çunku me tiştê ji rexê dî bar kirîn hindekê tî nayîne vêrê gelek ya kaotîk e vêrê. Vica evrûke dev tiştê înşallah hemî kevne cihê xwe. Paşingê dê perde kevne navbara de. Tiştê me hemî dê hete tertîb kirin û ev xebsa hemî namîte li vêrê. Kada tiştek li vêrê nîşan got bidem. Of, xwe rastî gelek zehmet e. Mirov rojî wî diba tişta biket. Bes sehkenê. Eva xurfa biçîka ye, me xurfeka biçîka jî ya danayî. Digela xurfeka bi sabir û ya baş bîtin. Buwa dêkê ku hez kin bihêne salonê bes neşin biçîkê xwe bitine pêlin. Bes sehkenê. Wow. Tada! Rastî gelek can bû. Gelek gelek. Ev niha hindek ronahiya diya girtî. Çimku di hûve de şûl dikin, siplêta didanin. Bes so far gele can diyar diketin. Û ev e favorite piece a min e ji vêrê hemiyê. Ve jî jûrê me yê VIP ya qudîka didanin û çêdikin. Ji bilî evê parçe salonê de parçeka dî ya hey du parçe dî. Ev xwe gele parçe ne. Bes du parçe dî ji bilî vê ji dil min hemî erdê têk vedayîn û dîmayekê min ê dayîne çêkirin çunku çi erdayê tosa nebûn. Ez ê nike nîşan gudem vê dereceyê ignore ken bes sehkenê. Qudîk Rosa Look how pretty. Eve taban taybet min bû bîka çêkirî ku kirasê wa ber bihête aris kirin û wisa dibên fireh can dîkureke xerîb. Jûra dijî ya VIP nefsî tiştî her di qudîkeka hosa gelekî xerîb tê de bîtin. Bes ez dîr ve nîşan gudem sehkenê çendo can e. Wow. Ca ku ez evê parçeyê dibînim gele gele keyfa min tê çunku min gele zehmeta vê vebirî heta ku min daye çêkirin. Parçeyeka dî her ya hosa e bes petir ya klasîk e min bo jûra dî ya VIP ya çêkirî ku her gelekî xerîb e bi cahê kes bo çêneket. Ev e min ê çêkirîn xwe de ev Iraqê xirê nebû. Ew lê got Iraqê de min ew qedîkê çêkirin. Ya dî jî min a daye çêkirin bo vê jûrê ku dî evî staylî bîtin petir ya klasîk bîtin. Vîca heta paş ez wê jî bidanim dê nîşan gudem ekîd. Kes qudîka min neçekir. Ev e jî qudîkê dîne ku her gele can in. Ev e jî wê te. Taban hema em çend çekî xilas dikin êkê dî xirab bîtin. Ev mişkilê wisa ji manên zan herê teyn. Yani heta ku mes'ed çêkirîn zan ev dîwara çile hatibû. So ser û şinîvê bi wereqê xirab dan nebe. Vja imagine bî ke gel kirasê spî bi ser va dereca tê de xwar. Tê çend can bît. Tê çend can bît. Tê çend can bît. I'm so excited. Û taban ne bes bîka mezre hemiya kirî. Ez zanim em kiçî gelek gelek heş selfîya dikên. So min qudîke ku geleka mezin ya bi ser vê derecê jî vekirî da ku çend mirov tê tu çî bi xwe selfîyekî duwa sêya deha bigirît. Dest dike ser ve jî nîşan gurtim. Ev ez hatim. Sehkenê. Ke saet çend şevê hejar? Saet çend e? Deh. Saet debîte deh. Deh kêm deh. Elvêrê full time hemiye şûl dikin. Ev jî mêza me receptionê. Ev jî husa û li serî hemî pêk ve şûl dikin. Min ne bes min goş xeb sawa de hebîtin. Uh ev ê ser dereca min gotin ez gera hece dikim. Ev jî ignor kin. Ama her bênekê erdekê dipeqît. Vêrê û sehkenê ev jî de reş bît. Ev jî destê min in. Husa Tila va destgurka da. Destgurkê min jî yê peqî, pêlava min jî ya peqî. Û hejar hejar were, pêlava hejar jî. Nefsî mişkîle we çêbûyî. Û ez ê nûke bûngu bi kurtî behs bikim ka çi tişt nûke yê li ber dest e an jî çi cure servîs me hene li Cîlan Beauty Center. Eger em ji tabiqê yekê dest pê bikin, li vêrê me hilbijart ku ez tabiqekî çêkim taybet bo ciwankariya bîka û her wisa ew kesê ku hez dikin pirç û mikyacî li dest me çêkin. Bi vî şêwey ew kesê ku tên û di wî mûdî de û hez dikin di wî mûdî de bimînin, musîka wî tabiqê ferq e, cewê wî tabiqê ferq e, rengê tu ferq in. Ji ber hindê jî tabiqê yekê taybetî hatiye çêkirin bo karkirina bîka. Bîkê ku hez dikin alîkarê xwe bikin. Ew bîkê ku hez dikin pitir privacy hebîtin, hez dikin bi xwe jûreka bi tenê an ku ya VIP bigirin, me bi we jî ya hey. Û her wisa ew kesê ku hez dikin xwe normal û bixemlînin û bihênin dest me, ev e hemî li tabiqê êkê têde kirin. Eger em çîne tabiqê duwê, li wêrê me gelek servîsê ciyawaz ê heyîn. Bes terkîza me li wêrê pitir bû pirçê çîtin an jî stylinga pirçê. Çi reng bîtin, qusandin bîtin, permen bît, protîn bîtin û gele servîsê dî. Her wisa li tabiqê duwê min terkîza dane ser hindê ku cihekê bên fireh bîtin çunku axleba li wî cihê mirov gele saeta dimînîtin çi tu nînûkê xwe çêkey yan jî tu pirçe xwe çêkey. Ew cihê ku gelek saeta mirov dimînte lê min gelek girîngî da hindê ku cihekê bin fireh bît, rengê tu divekirî bin û cihek bîtin tu zîka jê eciz nebî. Ji ber hindê jî her cihê pirçê jî wê nînûka nêzîkî êkin û her du gelek bên fireh in û çi dîwar nakevine mabeyna wa jûra de da ku cihekê bên fireh bîtin û mirov şêtin wekî dibêjin dûrmandûrê xwe bibînîtin. Her wesa ev tabiqê duwê min jûreke çêkirî taybet bo zaroka. Çimku gelek car me warîşe hebû an jî afireta pitre warîşe hebû ku da hesken meselen bihêne nik me bes kes nebû çavê xwe date zarokê wan an jî mecbûr bûn meselen zarokê xwe digel xwe bînin êkî cara ji ber jî me jûreke çêkirî taybet bo zaroka ku ya seyf e hîn şin zarokê xwe bidan neyêrê her wextekê hîn bihêne nik me. Tabiqê sêyê û yê exîrê klînîk e li wêrê me jûriyet heye bo nimûne ew karê pitiriyet Sensitive an jî meselen dibijîn paqijkirina pîstî ye, lêzer e, her wesa jûra doktora ye ku botoks û fillers û ev karê tu salê têne kirin. Her wesa me cenahekî hey taybet bo ew karê ku bi ser ve têne kirin bo nimûne danana mijîlanka ye, qulpandina mijîlanka ye, hefaf e meselen rengkirina biriya ye û ev karê tu salê sivik ku têne kirin me cihekî taybet yê relaxed wê jî ye çêkirî. Ji bilî vê jî min gelek girîngî da hindê ku me ciheke tabiqê sê hebîtin ku bes bû hindê bîtin piştî ku tu ji treatmenta xwe xilas bûyî tu bi şeyê bi xwe li cihekî murîh birînî xwarê qehwekê vexwî û bi xwe enjoy key kitêbekê bixînî bênekê di mobîla xwe bixebitî. Bo hindê jî min hez kir ez qulaçeka cuda û teqrîben cewekê dî ji klînîkê bidanim bi tinê bo hindê. Taban tabiqê sêyê jî qedexe zarok naçine wêrê her wesa ew zûne ew ê ku viya bîtin mobayla girtî bîtin û bêdengî lê hebîtin. Ev jî salona Zaxo ya Duhokê pîçek zîtirî ve tertîb bû. Bes ev jî çi tiştê wisa nemaye û em ê li stepê dîmahîkê nîşên bêjin. Ku bi ser ve nîşan gotin. Jango hemiyo baş nûke. Saet 11:46 deqe 18 peyve mêşta heyva Remezanê de û em ê hatîne ser şûlî tam spide ya pîçekî bêdengtir e şevê bez min şong dem ku çend kiçik zîrekin sehkenê. Ev nike mesela parçe kol vere me got xiliviye bigirîn êk me vêt girê datan em girê deyn ez û karmendeka me dinûke vê parçe girê deyn. Dê pa nîşan gudem ku em dirist girê deyn an ne bes ya şima ne henda bi zehmet e. So tabzanin kiçik şên hemî tişta bikin. Her roj nîka tiştek pitir yê kêm tezînê xwe ev e jî cihê lashes, hefaf û mesela rengkirina birya, brow lift, lash lift ev tiştê dixwazin. Hêdî hêdî dikevîte cihê xwe. Viya tiştekî cozy bîtin û nefsî wextî eger mirov hez ket bişet bihête girtin yan jî yê berkirî bît. Ev jî waiting rooma klînîkê hêşta xilas nebûye. Hindê tedbîr bike me dar û hinde guherîna lê bikem. Ez gera herbê lempê dikim by the way. Save parça serî seriya wekî min gotiye hingo tabiqê bîte çarê û klînîke me ho bes sê jûrê di klînîkê dihên. Ev e şûrê tiştê xefîf. Ev e jî ofîsa min hêşta temam nebûye. Berdew tiştê tu yê dimayîn. Ev ke hesabatê tatîne kirin wê re bi ser û ber bûy. Û her wexta tabiqê sê min ofîsa xwe jî dane. Ekîd ofîs hête bikairînan pitir bo ew mîtîngê ku têne dikirin digel bîka ku ew hez çi dikin, hez çi nakin, hez dikin karê we çawa bihête kirin û her karekî girêdayî hindê. Li vêrê Vîdeo dîmayek dihêtin ez vîtiyem hingo hejê kir bîtun ez vîtiyem ev vîdeoya bîte êkiş egera ku tu jî dîv xewnet xwe biçî û çi cara nerastî û guhê xwe nede kesê ew tiştê tu hejê bikê ew tiştê tu zanî tu zîrek tê de buhariyê bide xwe û tê de berdewam be û ez dê hingo li beauty centerê min li Duhokê bînim bi xêra te.